Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Evrûke xweziya her êk ji me ew e ku em daxilî biheştê bîn. Ew biheşta çi çava nedîtî û ew biheşta nehatiye heta ser dilê çi kesa jî. Ew biheşta xweziya me hemiya. Ew biheşta Îmam Ehmed jê dibêjîtin ku mirov hest bi xweşiyê naket, hest bi seadetê naket, mirov rehet nabît. Heta mirov ewil pêngav tavêjîtin bo biheştê. Dê behsî hindek rêka keyn, hindek rêkê di gelekê bi sanehî ku rehma Rebbil Alemîn Ezze we Cel ya berfireh nîşa me diden da mirov pê biçîte biheştê. Îden biheşt û çûna biheştê gelek ya bi sanehî ye. Xwedê Teala hez diket ebdê tu hemî biçine biheştê. Hemî daxilî biheştê bibin. Vêca rêkek ji wan rêka eve ye, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem nîşa me didin ku her kesekê van her sê kara biket ew dê çite biheştê. Pêxember aleyhi salatu we selam dibêjîtin gelî mirova efşu selam e. Gelek silav ken, silav kene xelkî, silav kene êkodu we at'imu ta'am e û xwarinê bidene feqîr û hejara. Mirovek te dît yê feqîr e, yê hejar e, yê birsî ye, li dît pê çêbûna xwe xwarinê bidê. We sallu we nasu niyamun û bi şevê wextê alema nivistî rabin hindek nivêja bo Xwedê bikin, tedxulul cennete bi selamîn. Xwedê Teala dê hewe daxilî biheştê ket bi silametî û bi xweşî. Îden ev her sê kar e sebeb in tu biçiye biheştê. Feqet silav keye xelkî û alemê, li dît pê çêbûna xwe xwarinê bidey, bi şevê Rabbî hindek nivêja bikey, Rebbil Alemin Ezze we Cel dê te bete biheştê. Rêkeka dî ji rêkê bi sanehî ku Xwedê Teala mirovî pê bete biheştê eve ye, Bi tenê di dilê xwe de, di dilê xwe de tu heş pêxemberê Xwedê bikey sallallahu aleyhi we sellem. Tu heş Rebbil Alemin bikey Ezze we Cel. Dua bike ji Xwedê, Xwedê hejêkirina xwe û pêxemberê xwe bikete di dilê te de û di dilê te de mezin biketin. Zalamek hat hedef pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gotê ya Resulullah erê dê kengî qiyamet rabît? Îna pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gotê wey bo te bît. Erê te çi amade kiriye bo rabûna qiyametê eger qiyamet rabû? Gotê wellahî ya Resulullah min tiştek amade nekiriye ji bilî hejêkirina xwe bo Xwedê û pêxembera. Îna pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gotê tu dê digel wana bî Yê tu hecê dikey, îden tu dê digel min bî di biheştê de. Îna sehabiya gotê ya Resûlullah, ev e ma bûyî bi tenê ye an bo me hemiyan e? Îden heta qiyamet radibît pêxemberê Xwedê gotê bo hewe hemiyan e. Yanî heger ev rûke tu gelek hej Xwedê û pêxembera bikî, hejêkirina wa dilê te de bît, ev e sebebeke bo te ku tu dê çiye biheştê û Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê te bete biheştê. Karekê dî ew jî eve ye, Piştî her nivêjeka farz, deqîqeyeka bi tenê bide Xwedê Teala, xwendina Ayetul Kursî. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjit, Men qerae ayetel kursiyyi fî dubûrî kullî salatîn mektûbetîn lem yemne'hu min duxûlîl cenneh îlla en yemût. Feqet Ayetul Kursî piştî her pênc nivêjit farz eger tu bixînî, Xwedê Teala jî te bete biheştê. Tiştek navbera te û biheştê de nîne îlla mirin. Îden ev hemî çi bo me diyar dikin? Rehma Rebbil Alemîn Ezze we Cel. Hizra baş Rebbil Alemîn bi Ezze we Cel, Xwedê Teala dê te bete biheştê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjît Xwedê Teala dibêjît Ena înde zannî ebdî bî, Ez yê li dî hizra ebdê xwe ka ebdê min çi hizir ji min dikir ez dê wê demê. Wekî hatî di hedîsekê de, Zalamekî roja qiyametê dê emirê te kirin bête kêşan bo cehennemê. Dê melayketên davî mirovî ben pavêne cehennemê de. Ev mirovê he dê xwe ragirî, dê xwe gîro ket ji çûnê. Rebbil Alemîn çêtir dizanî, dê pisyara melayketê xwe ket, Erê ev ebdê min xêr e? Xwe gîro diketin. Dê pisyar ken, dê bêjtê wellahî çi cara min hizir nekiriye ku Xwedê Teala dê min dete ezabê. Xwedê Teala dê bêjte melayketa ebdê min bizivirînin û bene biheştê. Çunku bi tenê hizra wî ew bû ku rehma Xwedê Teala gelek e. Xwedê Teala dê vî mirovî bete biheştê nadete ezabê. Xwedê Teala ev mirovê he zivirand û dê vî mirovê henê bete biheştê. Her wesa pitir rehma Xwedê Teala bo me diyar bît roja qiyametê ku Xwedê Teala rehmê bi ebdê xwe dibet, ebdê xwe yê bisurman, yê îmandarê teqwadar û wana daxilî biheştê diket û rêket biheştê. Ev e e'rabiyek tê dev Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Dibêjte ya Resulullah erê bibêje min Xwedê Teala di nivêja da 40 ser min farz kiriye. Pêxember aleyhi salatu we selam dibêjte her pênc nivêj îlla eger tu bi xwendek suneta bikî. Dibêjte û çi di rojiyê de li ser min farz kiriye? Pêxember dibêjte rojiyê teyva Remezanê îlla eger tu hindek rojiyê sunet bi xwe bigirî. Dibêjte pa dana malî de çi bo min wacib kiriye, farz kiriye? Biştê Rebbil Pêxember aleyhî selat weselam şerayet Îslamê bo dibêjîtin. Îna ev mirove dibêjtê wellahî ne ez 40 vê kêm dikem û ne ez 40 vê zêde dikem. Îden her beş nivêjê di xwe dikem, rojiyê teyva Remezanê digirim û zekata xwe dêdem. Wextê ev mirovê he çûy, Pêxemberê Xwedê aleyhî selat weselam got ev mirovê henê dê îflehê bînît heger rast bêjît. Yan di rîwayedekê de got ev mirove dê çîte biheştê eger rast bêjît. Feqet kirina her pênc nivêja, dana zekatê, girtina rojiyê di Remezanê. Vêca ji van hedîsa hemiya çi tête welgirtin? Û gelek hedîsê dî di vî babetî de yê teyn. Bo me tête diyar kirin, Ve rehmetî wesi'et kulle şey. Rebbil Alemîn Ezze ve Cel bêjît rehma min hemî tiştê divegirtîn. Û rehma Xwedê Teala ya berî ezaba wî rakirî. Rehma Xwedê Teala ya berfireh û mezin bo me diyar bît roja qiyametê û ka çend Xwedê Teala divêt ebdê xwe bi sanehî bete biheştê û hindek rêkê di biheştê bo me diyar dibin. Dua dikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew rehmê bi me be li ser dinyayê û li bin dinyayê û roja qiyametê û ew bi rehma xwe me daxilî biheştê di xwe yê di berfireh biket. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.